Kurdnûçiya bi zimanê Kurdî ji Kanala Heleb îro. Berevaniya sivîl di 216 êrişin ji hêla rejîma Sûriya û hêzên Rûsî bi ser navçeyên Bakurê Rojavayê Sûriya ji destpêka sala 2022 de tomar kirin. Kuştî û birîndar ji hêzên rejîmê ketin de encama êrişa Tevgera Tehrîr û Bînâ de bi ser bargehên leşkerî yan rejîmê li bajarokê Tadif li Rojhilatê Helebê. Hêzên Sûriya Demokratîk 19 kesin li navçeyên Holê, Rojhilatê Hesekê bên çav kirin bi tawana rêxistina dewlê. Hêzên rejîmê bi hevahengiya bi hesedê re avajokin, mûşikin li navçeyên Kubanî û Ayn Îsa nêzî sînorên Tirkiya belav kirin. Cîgera balyoza Amerîka li netewên yekbûyî Diyarkurgo Rûsya mavî vîto 17 carin ji sala 2011 ve bi karaniya bi armanca parastina rejîma Sûriya. Rêvbera UNICEF li navçeya Rojhilatê Navî Adil Xidir Diyarkurgo 5 zarokên jiyana xwe ji dest dan û 9 birîndar ketin de encama êrişin dijî gundawarî Idlibê.